Xwendekarên delal. Îro em hatin dersa duyemîn ya siyemîn borî ya siyemîn. Îro em ê çi hîn bibin? Navê hinek cih û waran yanî yê bajar û navçeyan. Navê hinek deman û demê xwarinê em bêjin. Navê rojan, navê demsal û yê mehan. Îro Came yekemîn navê hinek cih û waran gotiye. Ji Semsûr, Adıyaman, bajar Adıyaman, Kurdî Semsûr. Kahta, navçeyê ye, Kalik, Tiya, Meletî, navçeya Arab, Arabkir, Kurdî Erebkir, yanî Ereb, Arab ji xwe tê wateya ew e. Yanî gira Ereban, yanî Arab tepesi, gir tepe ji xwe. Antep, Dîlok, navçeya Ereban Tirkî dibe gotin Kurdî jî Ereban. Bajarê Urfayê Kurdî Riha, navçeya Ceylanpınar Serêkanî, wateya Çeşmebaşî, Serêkanî. Wîran şehir, Wêran şar Kurdî, Pirsûs, Diyarbakir, Amed, an Diyarbekir, an jî Amîda. Amîda pir nayê bikaranîn. Navçeyê Sîlwan, Farqîn, Mêrdîn, navçeya Îdîl Xezex, navçeya Dêrika Çiyayê Mazî tê gotin. Navçeya Xiziltepe Koser an jî Xoser. Siirt, Sêrt, Aydınlar Tilloye, Kurtalan Misilce, Batman Êlih an jî Êlih. Navçeya Kozluk Hezo, Bitlis Betlis, navçeya Ahlat Xelat, Xelat wateya hediye. Bajarê Mûş Kurdî jî Mûş tê gotin. Navçeya Warto Gimgim, navçeya Bulanık Kop an jî Qop, Çewlik an jî Çewlik, Karlova, navçeya Karlova Kanîreş, Solhan Bongilan, Tunceli Dersim e, navçeya Hozat Xozat, Ovacık Pulur, Erzerum, navçeya Karayazı Goksî, navçeya Hinis Xinis, navçeya Tekman Tatos, navçeya Horasan Xoresan tê gotin Kurdî. Xers, navçeya Digor Digor, Kurdî jî Digor e. İki, hêzanî, gor mezar yanî du mezar, iki mezar, Digor. Iğdır Îdir, navçeya Tuzluca Tozan, bajarê Agirî Tirkî Ağrı, Kurdî Agirî, Diyadîn an Diyadîn jî rast e, Giyadîn tê gotin Kurdî. Navçeya Tutak Tutax, Tutax wate du, iki, du, tax mahalle yanî du mehele, du tax, du tax. Doğu Beyazıt Bazıt, Hakkari Colemêrg, Şemdinli navçeyê Şemdinli Şemzînan, Çukurova Çelê, Yüksekova Gever, Şirnax Kurdî jî Şirnex, navçeya Beytüşşebap Bêşebap, Îdil Xezex, Cizre Cizîr an Cizre Botan, Wan Kurdî Wan e, Kurdî Tirkî Van, navçeya Çatax Şax, Gevaş Westan, wateya westanî yorulmak, Gizava, Payîz, sonbahar, ava doğmak ya da kurmak, Başkale Elbak, Özalp Qelxeliye, Muradiye Bêgir, Erdîş Erdîş Ercemit Artemêtan. Em derbasî mijara me duyemîn navê rojan navê hinek deman. Berbang pêşiya dema nivêjê ye. Pê zemanê banga sibê ye. Ji bo wê tê berbang. Ya pê wê de dema roj taze tê derkevit. Ji wê de jî dibêjin beyanî. Ber wê çendê rojê rojê pêşiya roj tam nederketî taze biçe rahê dibe. Gelek kes dibêje beyanî baş. Nîvro öğlen ji xwe nizanim. Yani ro demek. Nîvro yani günün yarısı. Nîvro öğlen demek. Ro gün, o yüzden gün. Berêvar ikindi vakti. Hinek jî ji bo êvar dibêjin esir. Êvar, akşam, şev. Êvar baş, iyi akşamlar. Şev, şev baş, iyi geceler. Hinek demên xwarinê. Xwarinê dema banga sibê hinek karkerê gundî diçin karê xwe. Tiştan dixwin paşê diçin. Ji wê re gotine xwarinê. Hinek jî dibêjin sertêşt. Taştê piştê wê ye kahvaltı. Nîvro em bêjin öğlen vakti ne yemek. Firavî. Şîv, akşam yemeği. Paşîv, sahur. Navê rojan şemî, cumartesi, yekşem, pazar, duşem, pazartesi, sêşem, salı, çarşem, pêncşem, perşembe, în, cuma ya da eynî. Ji bo eynî încî eynî jî tê gotin. Em jî rast in. Navê mehan û yê demsalan. Demsala bihar ji xwe nizanim ilkbahar tê gotin. Adar, Mart, Avrêl, Nisan, Gulan, Mayis, Havîn, Yaz, Pûşber, Haziran an jî Xezîran, Tîrmeh, Temmûz, Tebax, Gelawêj, Ağustos. Ji bo Ağustosê her jî tê gotin, her jî rast in. Payîz, demsal, sonbaharê, Rezber ji bo meha îlonê, îlon jî tê gotin. Rezber jî tê gotin, her jî rast in. Kevçe meha tirkî dibêjin Ekim. Caran hinek jî dibêjin cotmeh. Kasım. Zivistan demsala tirkî dibêjin kış. Berfanbar, Aralık, Rêbendan Ocak, Perşemî, Şubat. Ji bo Şubatê sibat jî tê gotin, ew jî rast e. Belê dawiya waneyê îro. Îro jî ev qas xatirê we serçav.